هەیەما 13 ساڵن کورد چوینە بەغدا و پۆست لەناوە حکوومەتە عێراقیدا وەرگرتینە و نونەرەتیەوان لەناوە پەرلەمانی عێراقیدا هەیە لەوی دەمی هەیەنها ناکوکی و ئالوزیێن سیاسی ناوخۆی هەرێما کوردستانê کارتێکردن نەکریە سەر پەرلەمانتارên کوردستانê لە بەغدا بە ئاوەیە نها ku biryara şandê herêmê biçîte Bexda û nûnerên Kurd li Bexda bi tenê yek civîn jî encam nedayne. Di heyema 10 salên darbazbûyî de nûnerên Kurd li Parlemanê Iraqê bi awayên cuda hev peymanî pêk anîbûn. Heya radayekî lê pirsên herêmê berdewam Bexda yek deng bûn. Sala 2005 heya sala 2010 Parta Demokrata Kurdistanê û Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê û Yekgirtiya İslamî û Komala İslamî nûneretiya Kurdan dikirin dê nava Parlemanê Iraqê de fraksiyona hev peymanî pêk anîbû. Dê xula dawama Parlemanê Iraqê de jî dê sala 2010 bû sala 2014 hevpeymana Kurdistanê hat pêk anîn ku di nava partî û yeketî de û post nava hevpeymana Kurdistanê jî bê vî awayî hatin parvekirin. Fuad Mehsûm serokê fraksiyona hevpeymana Kurdistanê, Muhsin Seዕdon cêgirê serokê fraksiyona hevpeymana Kurdistanê, Ala Talabanî biryardera fraksiyona hevpeymana Kurdistanê, Mayê Tayyib peyvdera hevpeymana Kurdistanê, lê tevgera Guran û Yekgirtî û Komala İslamî bejdariya wê hevpeymanê nekirin. Lê pişra hevpeymana fraksiyona Kurdistanê hat pêk anîn, lê pişra Guran hate vekişandin. Dê xula siyama hilbijartina Parlemanê Iraqê de jî dê sala 2014 da hewl hate dan bû pêkayîna hevpeymanetekan û bê bejdariya hemû aliyan. Lê sedema li hev nehatina aliyan lê ser debeşkirina pûstan pêkayîna hevpeymanetê hat hilweşandin. Lêgel serheldana girişên siyasî herêma Kurdistanê û dirûzbûna nakokiyên tund navbera aliyên navxwên herêmê de girişên siyasî hative guhastin bû Bexda û alîzên tund kevne navbera nûnerên Kurd lê Parlemanê Iraqê bi taybet partî û Guran û bi eşkera parlemanterên partî ragihandin. Cêgirê serokê Parlemanê Iraqê ku li pişka tevgera Guran e lê pûsê wî bihête eladan. Her li wî demî jî nûnerên Kurd lê Bexda civiyan bû derkirina ragihandinek hevbeş lê ser rewşa herêma Kurdistanê. Lê negeşne li hevatineke li ser ragihandinê. Bê curekî fraksiyona partî bi cida ragihandinek derkir û fraksiyona Guran û Yeketî û Yekgirtî û Komal ragihandinek hev awa balave kirin û zûrtirîn daxwînên diş hevdû li hat nexwandin. Niha ku li Parlemanê gotûbêj lê ser projeya yasa bûcê tênekirin û biryara şandekî herêmê jî bû gotûbêjkirina pirsa patrolo bûcê biçine Bexda, nûnerên Kurd li Bexda tenanet yek civîn jî encam nedayne. Daxwîn diş hevdû didin li ser çûna herêmê bû Bexda û civîna aşandî legel berpirsên Iraqê bi awayekî Guran bê şerî nazanîtin û Parta Demokrata Kurdistan jî bê ber û vajî zane. Bi baweriya beşek cihê çavdêran jî girişên siyasî herêma Kurdistanê kartêkirina silbî kiriye ser şêwazê karkirina nûnerên Kurd li Bexda. Ew yekê jî mîna ziyan bû ser herêma Kurdistanê li peyxwe aniye.